Em evro li Şingalê li qa'a Şingalê hemû kom bûne yan çend gunda hemîm hatîne vir evro meşa me ye û hikûmeta Iraqê rastî ew nasekinên ew li bêjin bila ev hêza we bibe tune. Ev hêza me ji fermanê we re çêbûye û li ber xwe sekinê û rastî ev fermaneke berî nihaneke ev hêza me hebû ev ferman nelihate ser serê me. Çima rastî çaxê fermanê hikûmeta Iraqê nehat negot dê ka ez ê Şingala xwe parêzim û miletê xwe yê Êzidî parêzim heke rast e em parçeke jê di Iraqê ne. Çima hingê fermanê me ve nehat? Vêca ev rov hêza me ji fermanê were çêbûye û qebûl nakin. Hikûmeta Iraqê qebûl nake li bêje ez vê hêzê qebûl nakim. Hikûmeta Iraqê rastî hetanekî roja talê jî em ê li ber xwe din û em ê meşa çêkin û em dayik bi xwe em nahêlin hêza me bibe tune û hikûmeta Iraqê li bêje silahê xwe û çayê xwe bifiroşne me. Em ê çawa çayê xwe yê Şingal mê firoşin? Çima berî nedigot? Çima çaxê fermanê çêbû nehatim bi Şingalê ve negot bê ema dê zê çima bi çayê xwe yê Şingalê ve. Heke hingê hatba evro me hikûmeta Iraqê me qebûl kiriba. Me got ba hikûmeta me ye û em hêzeka de qebûl nakin ji hikûmeta xwe Iraqê pê ve tê. Bes piştî ferman ser serê me çêbû û wî jî yanî hikûmeta Iraqê ji xwe pişt me da alê. Weka pêşmerga em evro hêzeka de qebûl nakin ji hêza me aye beşê û asayîşê derkevê û ya ceşê netê. Bijî berxwedana Şingalê! Bijî berxwedana Şingalê! Bimre xiyanet! Bimre xiyanet! Bijî berxwedana Asayîş! Em evro meşek çêkiriye ji ber cêşê Iraqê her roj tiştekî dibêje me û dibêje dibêje asayîş û yebeşe silahê xwe deynin. Em silahê xwe danaynin. Yebeşe hebûna me ye û heger yebeşe bû tune em em jî dibene tune û em piştgirtiyê li yebeşê dikin li asayîşê dikin û heger cêşê Iraqê her roj tiştekî dibêje me bêje silahê xwe deynin bêje seytera re neçin duh em çûn seytera. Em vegêran, em nehêlan, em seyterê wan re derbas dibin. Em jî me ne, em jî Êzidî ne, em jî ji Iraqê ne, em jî îcî hewya me jî Iraqî ye. Sebeb çi ye? Dibêjin xwe bikin tune. Em nabin tune. Em pişta me yebeşe û asayîşê ye germ e. Heger ew çûn me navê bê. Çima li 38 ew nehatin me ve. Ew li vê derê nebûn. Heger ew li hatbenê Ew ê me me yê qebûl kiriba. Ew ji li ba me nebû. Wan piştê me berda ya beşa û asayîşî me ve hatin. Pişta me wan germ e serkeftinê ji xwe re. Bijî berxwedana Şingalê! Bijî berxwedana Şingalê! Bijî berxwedana Şingalê! Bijî berxwedana YPŞ'ê! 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 Bijî berxwedana. Ev meşa me jî li Şingalê em jî rabûyne ser xwe, miletê Êzidî rabûye ser xwe. Ji ber vê hikûmeta Iraqê û bes hemû partî û çend hemû ev hikûmeta Iraqê û çend hemû destek dine yek da ji ev yebeşa me bibe tune, asayîşa me bibe tune. Baş e zarokên me jî ew jî binê çawa hêza wan heye, qeweta wan heye, miletê me Êzidî jî li wê behweriyê, li wê hîviyê de ne ew jî hêzeke xwe çêkin, ezbeke ji wan jî bê parastina xwe jî bikin, amintiya wan ti ezbidî û ti hêzidî û cêşê Iraqê wan nayê, ew jî hero biryara serdatên bije silahê ba xwe teslîmî mekin, cilkê xwe teslîmî mekin. Bes hema miletê Êzidî jî bi vê biryarê ew jî qane nabe, ew jî vê meşê û vê bersivê da cêşê Iraqê û hemû tişte biryarê ser Şingal têne çêkirin. Xwedê piştgiriya zarokên xwe em jî ki bi zarokên xwe re ne piştgiriya wan dikin heta ji me tê me nav ji ne kuştin çêbê ne şer çêbibê ne tiştek çêbê. Ev zarokên me jî ji fermanê xelas bûyîn jî ew jî weke bûye hêzek ji ji van dak û xwîşkan re jî ew jî parastina aîletên xwe dikin, malê xwe dikin. Nuha zarokê mîlya be şê bê li asayîşê bê nekaribê bê sarekî li aîletê xwe bide nesaxekî wî bê miryekî wî bimrê dibêje bila derbasî daxilî Şingalê nebê. Em jî vî tiştî qebûl nakin em dayik bi xwe wê rabine ser xwe. Digot her kes tê vir û diçe, lê ev hêz, ev berxwedanî, ev qewet dimîne. Yê ku li rojên zehmet de zarokên Êzidiya ji devên keftara deranîn, hêza YBŞ û YCŞ asayîşa Êzîdxanê bû. Ji ber wê miletê me ev hêvî, ev hebûn, ev daxwaz, ev minek bi YBŞ û YCŞ xwe heye. Em hewcê tê zanîn ku em parastina xwe bikin û em qebûl nakin yek hêz jî li cihê xwe li şîrketê bigire bêyî îradeya Êzidî û xelkê Şingalê û qesra Berdana Şivan amade bikin. Xwedê ev ro em jî li vê derê kom bûne em ê meşekê çêkin ji ber hikûmeta Iraqê hikûmeta Iraqê bela xwe ji me ve nake dibêje lazim e hêzê we êzdiya biben tune em hêzê xwe nakin tune dibêje bera asayîş bibê tune ya peşe bibê tune dibêje ka silahê xwe bine me. Ew çi bikin em ne em silahê xwe denin ne hêzên me bin tine. Heta ji me tê em jî em ê ber xwe den û çi tiştî me bê em ê ber xwe den û em ê ber xwe bisekinin û em ê çalakiyê xwe berdewam bikin û çi tişt me em jî texsîr nakin. Sebeb ew e ji ber dînê me êzidî ye, ji ber zimanê me wan vî ola me zimanê me bikin tine sebeb ev e. Ke hikûmeta Iraqê şer bike em jî kê bisekinin ber xwe em jî kê şerê wan bikin. Bijî berxwedana Şingalê! Bijî berxwedana Şingalê! Bimre xiyanet! Bimre xiyanet! Bimre xiyanet! Bimre xiyanet! Bijî.